Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 83. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercûme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 1152. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, Xerecen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme fî taîfetin minen neharî la yukellimunî ve la ukellimuhu. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam wextekî yê rojê de derket, ji mala xwe derket, La yukellimunî ve la ukellimuhu, bêje ez jî li nik bîm, ne ew min re diştexiliya ne ez pê re diştexilî bim, hema lê em pêdeng rêva diçayî. Heta eta eta sûqa Benî Qeynuqaîn, heta hat sûka çarşiya Benî Benû Qeynuqa, yanî sûka Benû Qeynuqa kî bî? Hin cuhiyên Yahûdiyên Medînê bîn, vêca sûka we hebî, pazara we hebî. Hat heta sûka Benû Qeynuqa, fecelese bi fînaî beytî Fatîmete, rûnişt ber hewşka, nêzîkê hewşka Fatîmê va. Em ji vir fêhm dikî ku mala xaniyê diya me Fatîme, yanî ya Îmamê Elî, kilfetê Îmamê Elî, li wê sûkê de bî. Yanî sûka Cuhya de, nizîkî sûka Cuhya bî. Vêca Pêxemberê Xwedê rûnişt ber hewşka Fatîmê, keça xwe. Feqale, Ethemme luke'ûn, ethemme luke'ûn, Neviyê min ê biçûk, neviyûkê min li vê de ye, neviyûkê min li vê de ye. Yanî behsa Îmamê Hesen dike, behsa neviyê xwe Hesen dike. Hingê ko çar pênc salî ye. Neviyûkê me, nevî mano menî kurê keça me an kurê yanî kurê keça min li vê de ye, neviyûkê min li vê de ye, neviyûkê min li vê de ye. Fehebesethu şey'en fezanentu enneha tulbisuhu sixaben ew tugassiluhu. Vêca bêhnkûkê, qederûkê Fatîmê Hesen rê nekir. Ewelî texmîn dikim an derûya wî, destê wî, rûyê wî dişûştiya, yanî welî paqij dikira û yan jî Cilkê wî lê dikiran. Diqano welî xweşkû û welî spehî bê huzûra bo pîrê xwe. Yanî an serê an rûyê wî, serê wî, destê wî, rûyê wî dişûşta yan jî cilkê wî yê spehî lê dikiran. Fecae yeşteddu heta aneqehu we qebbelehu. Vêco Hesen hat, welî biçûk bê Hesen hat, neviyê Pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê ber singê xwe va şidand Û maçî kir, serê wî, rûyê wî maçî kir, we qal, hûlî got. Allahümme ehbibhu we ehbib men yuhibbuhu. Ya Rabbî, ti heş vî vî bike, ev nevyûkê min bike û ti heçê heş wî bike, heş heş ji wî jî bike. Yanî heş nevyê min bike ya Rabbî, muhebbeta xwe bike nesîbê nevyê min û heçê heş wî bike, heş wî jî bike. Welî dua kirin. Babu îza qame lehu raculun min meclisihî lem yeq'ud fîhî. Ev bêj hel derheqê wê de ye ku wextê yekê ji pêr ji ber pêxemberê Xwedê vo rabiya, vêca cih bidayê, pêxemberê Xwedê rûynan li ji cihê wî. Îza qame lehu raculun min meclisihî, yekê ji cihê xwe rabiya û lem yeq'ud fîhî, pêxemberê Xwedê rûynan li ji wî cihê. In heşvê îhram û îhtiram û hurmeta zêde nakir Pêxemberê Xwedê. An Îbnî Umer radiyallahu anhu qale, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Nehe Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme en yuqîme rrecule en yuqîme rrecule min minel meclisî thumme yecl thumme yeclise fîhî. Ji Pêxemberê Xwedê men men ji vê kir, En yuqîme rrecule minel meclîs, yanî yêkê ji meclisê rabe, cih bide yê de, vêca yek di biçe cihê rûne cihê wî, Pêxemberê Xwedê ev munasib nadîta. Got, yanî herin wexta hûn çûyê mecliskê ku kû dê vala be, rûnin wê dê. Mana wê yanî mana wê ev e, yêkê ji cihê xwe rabe ji bo ji bo mo, vêca mo çi rûne cihê wî, Pêxemberê Xwedê men'a meş kir ji vê guh û çênekine. Kesê jê hewa ronakine. Ve kane ibn Umere îza qame lehu raculun min meclisihi lem yeclis fihi. Vêca Îbn ev ew Îbn Umerê Xwedê jê razî be vê hedîsa he neqil dike, ew ji ewî çar çêdiker, vêca ew zatê ku welî bi Îbn Umer yê ke wextê ku ji meclisa xwe rabiya, Îbn Umer ji yanî ji bo wî rabiya naçar rûnaniş cihê wî. Babul Emane, An Enes radiyallahu anhu, ev hedîsa hedîsa 1154 ê. Emanet mana çi ye? Yanî îmnahî ye. Yanî xef veşartin e. Mû xiyanetê li xefê xelkê de neke. Yekê xefek ji mo re got, mû xiyanetê ji bi wê re neke, mû neçi ji kesê re nebêje. An Enes radiyallahu anhu, ji Enes hatiye neqilkirin, ji xizmetkarê Pêxemberê Xwedê ji Enes hatiye neqilkirin, dibêje, Xedemtu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yewmen, rojkê ez li xizmeta Pêxemberê Xwedê de bîm, min xizmeta wî dikir, heta îza re'eytu ennî qed feregtu min xidmetihî, heta melime ez zarok jî bîm, yanî ez deh, 12, 13 salî bîm, Min welî zan bir ku min îşê xwe xilas kir, xizmeta min xilas, fequltu, min ji xwe re hûlî fikar kir, yeqîlu nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem, min got pêxemberê Xwedê xewa nîvro dike, yanî nîvro e, pêxemberê Xwedê weke erebên di nîvro îstirahet dikira, ku min got pêxemberê Xwedê îstirahetê dike, li xew diçû, razaye. Ez jî serbest im, ez jî biçim xwe re nav zaroka. Fexerectu min indihî, ez ji mal derketim. Feîza xîlmetun yel'ebûne, min êrî hin zarok li kolanê de ji xwe re dileyizine. Fequmtu enzuru îleyhim, ewelî sekinî min li wan nêrî, enzuru îleyhim îla le'ibihim, min li leystoka wan nêrî. Feca'en-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê hat, fenteha îleyhim, hat li nik zaroka, Feselleme aleyhim silam da wa, thumme de'anî, bang kir me, got ya Enes ku were here, febe'atheni îlâ hacetin, ji bo mehtacîkiya xwe, ji bo qazidîkê ez rê kirim derekê, fekane fî fey'in heta eteytuhu, vêca ber sihikikê, ber sihkikê rûnişt, ku ber sihko dîwarekê, ku ber sihko kuçekê ya darekê rûnişt, heta eteytuhu, heta ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, ez hatim cem. Yanî ez çûm me ew îş pey anî ez hatim. We ebta'tu ala ummî. Vêca ez li mom mam dereng. Yanî diya min got ev yanî ez wextê re çûma mal vêca ez mam dereng. Diya min got ev çira ma dereng dilê xwe de. Feqalet ma hebeseke. Vêca ji min pirsî wextê ez çûyî mal ji min pirsî got tu çira mayî dereng. Fequltu be'atheni nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme îla hacetin. Got min got pêxemberê Xwedê ji bo mehtacîkê ji bo îşekê Ez rê kirim derekê. Qalet, Ma hiye? Vico ya min got ew çi îş bî? Qultu, Innehu sirrun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Got min got ew xefa pêxemberê Xwedê ye, ez wê nabîjim. Feqalet, Ihfaz ala Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme sirrehu. Got aferim, sirr û xefê pêxemberê Xwedê ji kesê re nebîje, muhafize bike. Fema haddethtu bi tilkel haceti eheden minel xelqî Felew kuntu muhdithen haddethtuki biha. Got min got bi Xwedê ew xef min ji ti bî kesê re negotiye ya dike. Yanî ey dayika me eger min ji hino re bigota min ê ji te re bigota e nabêjim. Babu îza iltefete iltefete cemî'an. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê pêxemberê Xwedê berê xwe bi yekê ve dikira ne ku hûlê rûyê xwe bere dikira. Tam lê difitiliya. Yanî bi bedena xwe bi timametî berê xwe didayê. Yanî malê me hûlê rûyê xwe lê fitilîne we heşko qîmetê nede însan. Lê wextê bica tam berê xwe biditê ew yanî mana hurmet û qîmetê ye. Hedîsa 1155 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu yasifu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, hûlî wesfê Pêxemberê Xwedê dida. Hûlî tarîfa wî dikir ku Pêxemberê Xwedê çawa bî, dibêje kane reb'eten yanî welî wesat bî, ne gelê dirêj bî û ne kurt jî bî. Wehuwe îla tûlî eqrebû lê belê bêhtir bol dirêjiyê vo bî. Yanî wesat bî û lê belê bêhtir dev dirêjiyê vo diço. Şedîdul beyadî yanî Welî spî, spî bî, rûyê wî spî bî, spehî bî, eswedu şe'ri lehyetî, riho, riho, nexêr, mûyê riho wî reş bî. Mûyê ruha pêxemberê xwe de reş bîn, Hesen û Thexrî devê wî welî spehî bî, devê wî yanî biçûk û spehî bî, Ehdebu eşfar el eyneynî mişkûl mişkûlkên çavên wî bor bîn, mişkûlkê çavê wî bor bîn û dirêj bîn, Beîdu ma beyne el menkibeynî Neqeba her du kermilên wî fireh bî. Neqeba her du kermilê wî fireh bî. Mufadul xeddeynî, mufadul xeddeynî yanî rûyê wî ne bilindûk bîn, rûyê wî welî rûniştî bî, hinarkê rûyên wî rûniştî bîn, welî firehû bîn, ne hûlî derketî bîn. Yata'u bi qedemihi cemî'en leyse leha exmusu. Vêca pê xwe temametî pê wî temametî keta erdê, ew yanî kûrtik lingê wî nebî qewî, yanî nêzîkî duzdebanê, nêzîkî duzdebanê bî, yanî lingê wî wey temametî keta erdê, yanî ne pirik ne pirik bî, binê lingê wî ne wey pirikê bî. Yuqbilu cemî'an we yudbiru cemî'an wextê berê xwe bî kê vot kira bi cemî'ê bedena xwe berê xwe pê vot kira û wextê pişta xwe jî bidayê ne ku hûlê rûya xwe lî ji vedigeran tam pişta xwe didayê. Lem ara mislehu qeblu wela ba'du mi ne ji beriya wî yên wey wî dîtine û ne piştî wî yên wey wî dîtine yanî zatîk welî ji her cihetê xwe va mu'tedil û spehî û delal bî. Babu, Îza ersele raculen îla raculin fî hacetin fela fela yuxbiruhu. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê zelamekê yekî qazidî rêkir derkê bila nebîje yanî bîje ka bila bê vê dê nebîje ji bo çi band kete. Bîje ez nizanim yanî bon yanî yekê rêkê bi qazidî rêkê derê de Pey zelamekê û yan însanekê bila nebêje ku ji bo çi hat yanî ji bo çi bankî lê te bandikê te yanî wey de nebêje. Hedîsa 1156ê An Ebdullah ibn Zeyd ibn Eslem an ebîhi an ceddihî ji Ebdullahê kurê Zeydê kurê Eslem hatiye neqilkirin ewî jî ji bavê xwe wî jî ji bapîrê wî neqil kiriye dibêje, Qale li Umeru Îmamê Umer ji min re got, Îza erseltuke îla raculîn, wextê min tu bi qazidî rê kirî pey zelamekê, pey însanekê, fela tuxbîruhu bi fela tuxbîrhu bîma erseltuke îleyhî. Jê re nebêje ka min çira bang kiriye wî, min çira tu rê kirî do bê here. Fe inne şeytane yu'iddu lehu kizbeten inde zalîk. Çimku Belkî hêcetkê çêke. Mesela ez bêjim ji bo tu bêjî ji bo filan tiştê Omer re kiriye pê te. Yanî şeytan aqilê wî bileyze û hêcetik vir bêxe aqilê wî de. Yanî ew îşê pê kar bi bike jî neke. Yanî ji xwe re fikrê welî planek welî bi dil aqilê xwe de hî nehtîce me cewaba xwe hazir bike. Fe inne şeytane yu'iddu lehu kizbeten Şeytan muhtemel e jê re virekê hazir bike, inde zalîke wê esnayê de. Heta bê vê dê, tu bîjî welleh Omer ji bo filan tiştê rêkiye ba rêkiye pey te, pey te, ew şeytan jê re pilankê bide tê û xweş wê îşê ber wê îşê derêne. Lê wextê bê huzûra me ez jê re bêjim, yanî wê firsetê nabîne çi bi yê rast bike. Yê rast bijî û yê rast bike. Babo hel yeqûlu min eyne eqbelte. Gelo mo bêjî yekê ka tu ji kû va tê yî? Ka tu li kû dê yî? Yanî mesela yekî hat mo bêje tu ji kû va tê yî? Yanî temam mo samîmî be baş e welî pirs ke lê belê belkî neve bêje mo tu ez ji kû va tê me. Vêca heke bêje yanî tişta nevoyî bêje. Heke nebêje yanî rast bêje belkî nevê bêje. Heke haşa virê bike Vêjo me mû sewqo wî dike dide bol virrê vo. Yanî mû wî mecbûrî virrê dike. Vêjo mû nebêje tu ji kû vo têyî, tu kû vo biçî. Çêtir e. Mû çira ewqo mudaxele îşa însana bike. Çiqo dînê me dînik nazik e, dînik latîf e, dînik kibar e, dînik dînik delal e heqeten yanî. An Mucahidin qale, hedîsa 1157. An Mucahid qale, ji Mucahid hatiye neqilkirin dibêje, Kane yekrehu en yuhidde rreculu nazara ila axîhî ew yutbi'ehu basarahu îza qame min indihî ew yes'elehu min eyne ci'te ve eyne tezheb. Ji Mucahid hatiye neqilkirin dibêje. Her weş seydayê xwe Îbnu Ebbas neqil dike. Yanî çimku nabêje nabêje kî. Bêje kane yekrehu en yuhida er-raculu en-nazara ila axîhî. Yanî heş vê nakir. Kê? Îbnu Ebbas, tabî ewî jî pêxemberê Xwedê girtiye, dibêje heş vê nake. Yanî yek welî dijwar li birayê xwe yê misilman binêre. Welî awira bide birayê xwe yê misilman. En yuhidda er-raculu nazara ila axîhî, welî bi dijwar, welî hişk, welî bi awir li birayê xwe yê misilman binêre, heş vê nakir. Ew yutbi'ehu basarehu îza qame min indihî, yan jî wextêş li nik rabiya, welî li pişt şûn vo binêre heta winda bibe. Yanî welî şûn vo pey binêre. Çavê xwe yanî bide tê û heş wê jî nakir, ew yes'elehu min eyne ci'te we eyne tezhebu, heş vê jî nakir, yek bibêje tu ji kû va têyî, tu kû va biçî, tu ji kû va têyî, tu kî rast bîje belkî nevê bêje ku ez ji kû va tême ez kû va diçim, haşa vira bike te mecbûrê vir te berê wî da virê, te mecbûr kir vira bike, yanî nepirsa. Koş tu ji kû va têyî, tu kû va çêyî, tu niho li kû de yî? Belê. Hedîsa 1158ê. An Malik ibn Zubeyd qale merarna ala Ebî Zerrin bir-Rebeza. Ji Malikê kurê Zubeyd hate neqilkirin bîje Ebû Zer li Rebezê bî. Rebeze navê metlehkê bî. Em bîjî ji Medînê dûr. Em me rêya xwe pê xist. Em çûyî cem Ebû Zer. Feqale min eyne eqbeltum? Got hûn ji kû ve têyî? Fequlna min Mekkete ew min el-Beyt el-Etîq. Me hûnî got me got em on me got em ji Mekkehê têyî on me got em ji Beytullahê têyî. Yanî êdî tam bîra min nayê. Me on me got ne eynî tişt e. Yanî Mekke û Beytullah jî li Mekke heye. Me hûlî got. Me got on Mekke me got on me got Beytul Etîq Beytullah. Qale haza emelukum. Haza emelukum. Sirf ji bo vî qasê hûn yanî hûn ji bo çi çûyî? Eyşe hewa ev bî? Qulna neam. Got Xwedê hema em çûyî Mekkehê û Beytullahê umra umre tawaf bikî bêyî. Qulna neam. Qale ema me'ehu ticaretun ema me'ehu wela bey'un. Gelo ma qey digel vê sefera hewe tica yanî kirî-firotin jî nîne? Hûn ji xwe re mesela bey'kê, şîrakê, kirînkê, firotinkê bikî yanî ew jî digel vê nîne. Hema sirf bo tawafê hûn çoyî hatî. Qulna la, got me got na. Qale isteneful amele yanî îşê hûlî ji xwe re bigirine. Wextê hûn çûyî yanî îşê dî jî bera bikine. Malî me çira misilman diçin hecê, diçin umrê, çira tema ew îbadetek e lê belê hin feydên wê dunyewî jî hene, hin feydên wê îctimaî jî hene. Di qela mesela ne ku hemû mû biçe rûyê hev nenêre û ti pirsê nede hev, pirsa memleketê hev neke û hemû alî ber hev û bez û bervo bezîn bervo bezîn mû îbadetê xwe bike û bifitil bi lez û bez bifitil memleketê xwe, hec ne ev e. Mêja cimaet jî ne ev e û cum'e jî yanî roja xutbê jî ne ev e, roja cum'ê jî ne ev e. Yanî hin wextê wextê mû ço cimaetê lazim e mû pirsa halê birayê xwe yê misilman bike ku çira nehtiye, nexweş e, cenazeyê wî heye, mehtacîkê wî heye, mû pirsa halê hevû bike, mû ley bicivî û feydeyekê dunyewî jî bide ma. Yanî dîn ji bo yanî islaha dinyayê jî heye dîn. Ne ku sirf ji bo axiretê ye dînê mubînê îslam. Dibêje Ebû Zer zadî gelî gelê muteqî jî bî, xwe ji dinyayê gelî gelê dûr jî tê xist, heş yanî ji malê dinyayê jî xwe dûr tê xist, heta tenqîda Muawiye kir, tenqîda Îmamê Osman dikir, heta Îmamê Osman ew sergum kirbî. Sürgün kê bî dabî rabezê. Welî zatê welî jî bî, lê belê got, sirf yanî welî hemo destê xwe bihêjîn û herin Ke'bê werin we nekine. Bilo ticaretkê jî navro bikin, bilo îşikê hewê di jî hebe. Ha, ev gelî gelî tiştê muhîm e. Dînê me mixabin me weçekî ye neyê naskirin. Me dîn kiriye sirf ji bo axiretê, hal ev e dîn ne ev e. Hal ev e dîn ne ev e. Dîn Ji bo feyda dinyayê jî ye. Feyda dinyayê jî di dema dînê mubînê îslam. Babu men istema'a ila hadîthî qewmin we hum lehu karîhûne. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku mû guhê xwe bi diştexaliya hina, mesela em bijî di du sisê nav xwe de diştexiline, yêk di du sisê nav xwe de diştexiline, mû guhê xwe bi diştexaliya we ku çi dibîjin. Hal ev e, wan navê. Û mû guhê xwe biditê. Ku bêje ev gunhê vê çi ye? Gunhê wê gele mezin e. Babu men istema'a ila hadîthê qewmin wehum lehu karî wehum lehu karîhûn nevên mû guhê xwe bide ştexaliya wa, vêca mû guhê xwe bide ştexaliya hina insana. Hedîsa 1159ê An Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, Hûlî dibêje, Men istema'a ila hadîthî qewmin yefirrûne minhu subbe fî udhuneyhil anîku, Kesê guhê xwe bide ştexaliya hina, vêca ew xwe jî ew jî dûr dikevine. Yanî navên ew ji wî diravine. Navên ew guhê xwe bide ştexaliya wa, vêca ew welî ji guhê xwe bide ku çi dibêjin. Subbe fî udhuneyhil anîku, Risas yê bê helandin, roja qiyametê risasê bê helandin guhê wî de. Ew berkên risasê welî yê bê helandin guhê wî de, yanî yê wê bê ezabdan. Berkên risasa germ welî bihelîne û berdin guhê ma de, Xwedê neke. Çiqa ezabê mezin e, heçî guhê xwe bide ştexaliya hina, an guhê xwe bide telefona hina ka çi dibêjine. Û yanî hanî telefon dînlemelerî dibêjin tirkî de hanî guhê xefî an jî kamerayê dênin an guhê xwe bide telefona hina an ştexaliya wa û vêca ew jî ne razî roja qiyametê Xwedê yê berkê risasê bihelîne û welî bihelîne li guhê wa de welî welî germ welî dijwar weke agir yê bikeve guhê wa de. Belê Xwedê me muhafiza bike. Heke em va emr û nehyê dînê xwe pey bînî, dinya me jê bibe cinet. Axireta me jê bi cinet, dinya me jê bi cinet. Gelê tiştekî gelê muhîm in. Mijar hin hene mesela çin ber deriyê xelkê ko çi dibîjin, guhê xwe bidin ber deriyê û cîranê ko çi çi dipeyivin û li kun ko deriyê xwe ro li mala wa dinêrin. Tiştê hûlî dînê me de nî. Guhê xwe din telefona xelkê. Ev guneh e, gunehê gelê gelê mezin e. Hedîsa 1162. An Xalid ibn Dînar Ebû Xelde qale semi'tu Enes ibn semi'tu Enes ibn Malik radiyallahu anhuma ve huve ma'al Hekemî emîrul emîrun bil Basrati ala serîrî yequlu kâne nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îzâ kânel harru ebrede el harru ebrede bis salati ve îzâ kânel berdu bekkere bis salat. Ji Xalidê kurê Dînar ku Ebû Xeldeyê hate neqilkirin dibêje, Mij Enesê kurê Malik seh kir, we huwe me'el Hekem, emîrun bil Basretî. Ew emîrê Basreyê, ew digel Hekem bî, Hekem navê zelamekî digel wî bî, emîrê Basrayê bî. Ela serîrin, yanî emîrê yanî ser cilî, ser mînderkê rûniştibî, hûlî digota, yeqûlu digota, Kâne nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê, îzâ kânel herru ebrada, îzâ kânel herru ebrada, wextê dinya gelî gelî germ biya, mêja nîvro texîr dikire heta dinya, heta hewca dinyayê bişkê, heta dinya pişkê hûni bibe. We îzâ kânel berdu bekkere bis-salatê, wextê ku vêca Dinya ne germ biya sar biya zû nimêja nîvro dikir. Wextê dinya gelê gelê germ biya welî hişta welî dereng pişkê hişta dereng heta hewca dinyayê bişkê. Dinya pişkê hûnê bibe. Wextê ku veca dinya sar biya ne germ biya zû nimêja nîvro dikira. Belê. Hedîsa 1153. An Enes ibn Malik qale, Dexeltu ale'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve huve ala serîrin. Ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin, xizmetkarê Pêxemberê Xwedê, dibêje, Ez çûm cem Pêxemberê Xwedê, ez çû ji bo xizmeta wî çûm cem, ew ser hesîrkê, ser hesîrkê rûniştibî, mermûlin bi şerîtin, welî bi şifkên rûylkê hatbî, şifkên rûylkê hatbî çêkirin, hesîr, hesîr, tehte re'sihî wîsadetûn, bin serê wî de bolkûkîk hebî, mîn edemîn, ji çerm, bolkûkê yanî rûyê wê ji çerm, heşwuha lîfûn, vêca çi li wî bolkûkê de bî, lîfê dara xurmê. Ew lîf ew ê ku wenî bin qoqlê wextê mû qoqlê xurmê ji ser dibe veca ew lîfê ew lîfikê bin va ji wa lîfika hatibî çêkirin. Yanî tî de jî ew lîfik hebî. Ma beyne cildih we beyne serîrî thewbûn. Ma beyne cildih we beyne serîrî thewbûn. Vêca cilikîk neqebo wî û wê hesîrê neqebo wî û wicûda wî hesîrê de cilik nebî. Fedexele aleyhi Umeru. Vêca ça çêbibî ew ê hesîrê tesîr wicûda wî kiribî. Yanî esera wê wicûda wî de dixweya. Pê de çûbî. Febeka, Umer, Îmam Umer jî hat mal va, febeka girî. Feqale lehu nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ma yubkîke ya Umer? Got tu çira digirî ya Umer? Wextê halê Pêxemberê Xwedê dît welî bolkûkêk bin serê wî va, ser hesîra hişk û vêca ew ê hesîrê, ew hesîra bi şifka hatî çêkirin, vêca tesîr li wicûda wî kirî, wicûda wî ya mubarek, vêca girî, xwe negirt, Xwe ne ku xwe bigî ne korî xwe bigî girî vêca vêca jî pirsî gotî çilo digirî ya Umer? Qale ema wellahî ma ebkî ya Resûlallah ella ekûne a'lemu enneke ekreme alallahî min Kisra we Qeyser ema wellahî ma ebkî ya Resûlallah ella ekûne a'lemu enneke ekremu alallahî min Kisra we Qeyser Ez ne ji bo wê digirî me ku Xwedê te ji Kîsra û Qeyser bilindtir kirî, yanî tu ji wa qîmettir kirî, qîmettir kirî, ez vê zanim. Yanî ne ku ez nizanim Xwedê tu ji wa qîmettir kirî, Fehuma yeîşanî fîma yeîşanî fîhî mine dunya, ew li ser çi weziyeta dinyayê dijîne, yanî ser pirtiya qoz û qumir ya ser dûşekên bilind, ser textên xweş dijîne, We ente ya Resûlullah bil mekanê lezî era, tu li ser vî cihî kêyî, yanî ser hesîr kêyî û wê hesîrê tesîr li wicûda te kiriye. Yanî ew, yanî xwe, yanî te ev xwe ji we meztirî, bi qîmetdartirî me'nen, vêca tu halê te ev e, halê we ev e. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, vêca Pêxemberê Xwedê hûrî ji Umer re got, Ema terda ya Umeru en tekûne lehumud dunya ve lenel axiretu. Qey Umer, ya Umer qey tu pî ne razî yî ku dinya ji we re be, axiret ji me re be. Ew dinya muweqet e, geçici ye, fanî ye, zû derbas dibe, bila dinya ji we re be, axiret ji me re be. Heke mesela ez jî wey wa li heyata xwe li nav lûks û konfor û debdebê de derbas bikim, hingê em ê axireta xwe îhmal bikin. Ha, bila dinya ji we re be, axiret ji me re be. Qultu bela ya Resûlallah, got, got min got ya Resûlê Xwedê ev em razî, bila dinya ji we re be, axiret ji me re be. Fe innehu keza, qale, fe innehu kezalike, got, aha hûlî ye, yanî weziyet hûlî ye, dinya ya we ye, axiret ya me ye înşellah. Hedîsa 1164 ê, An Ebî Rufa'etel Edewiyyi radiyallahu anhu qale, İnteheytu ilen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ve huve yextubu. Ji Rifa'eyê Edewî hatiye neqilkirin, dibêje, Ez çûm mizgefta Pêxemberê Xwedê, mescida Pêxemberê Xwedê, ewî xutbe dixwenda, yanî xîtab insana re dikira, dipeyîviya ser darkê xutbê. Fequltu ya Resulullah, raculun garîbun cae yes'elu an dînihî, la yedrî ma dînuhu. Got veca welî xutbe jî dixwenda, ser xutbê de jî xîtab dipeyîviya bi insana re, min xwe negirt, min got ya Resulê Xwedê, min ştexaliya wî birî, min got ya Resulê Xwedê, zelam ez zelamekî xerîb im, ez hatime dînê xwe pirs bikim, ew dînê ku ez ti tiştê jî nizanim, la yedrî ma dînuhu, dînê xwe ez Zelamekî xerîb im, xotime pirsa dînê xwe ji te bikime, dînê xwe nas bikim, tu ji min re îzah bikî ka dînê dînê îslamê çi ye û ez dînê xwe nas nakim. Ez ji bo vê hatime. Pêşe hûn mesela ti hûn dewsa pêxemberê Xwedê biyayî. Mesela ez dewsa pêxemberê Xwedê bîm min ê çi bikira? Min got tu ka bisekine. Heta xelkê bigot tu bisekine tu çira ştexaliya Em jî îmamê me dibirî, reîsê dewleta me dibirî, ma tu fihê nakî, bila ji te alîya xwe xilas bike, ne we? Hûnê we bigota. Pêxemberê Xwedê we çênekir. Ço çêkir? Gora qenaeta we, Feeqbele îleyye, berê xwe min va kir, manî min el nan tam ne li qarşî bî, el mesela her weye ne li kenarkê bî, milê rastê û milê çepê, li nav cemaetê de, Feeqbele îleyye, berê xwe li min va kir, we tereke xutbetehu, ştexaliya xwe terk kir, xutba xwe birî, feeta bi kursiyyin xiltu qewaimehu hedîden. Û vêca kursîke, kursîkê jê re anîn, textikek jê re anîn, Ez zan dibim ku lingê wî hêsin bî. Onîn rûnişt ser. Qale, Humeydun, vêca Humeyd dibêje, belê ew nexê ew ne hêsin bî, ew lingê wî textkê ne hêsin bî, Humeyd dibêje, Erahu xeşeben eswede hesebehu hedîden. Ez zan dibim ew lingê wî jî depik bîn, textik bîn, lê belê reş bibî, reş bî, vêca ew rawî goto qey hêsin e. Nexwe ew jî ew jî depik bî yanî nêr ko ko textên lingê wî hêsin wî zem wenî meclisa pêxemberê Xwedê. Feqe'ede aleyhî pêxemberê Xwedê rûnişt ser wî textê fece'ele yu'ellîmunî mîmma ellemehu'llah Veca yek û yek xwe Xwedê çi li heqê dînê îslamê de pê dabe zanîn tişta ji min re lazim yek û yek min da zanîn dînê min bi min da naskirin. Nê dev ji xutba xwe berda, dev ji wiqa cemaetê berda, bûye xerîb va mijûl bî Pêxemberê Xwedê. Thumma etemme xutbetehu axîreha. Pişingê çû ko çend deqekê, belkî nîv 10 deqekê, 20 deqekê min va mijûl bîn, ko tişta ji min re lazim çi bi ji min re got, esasên dînê îslamê, esasên îmanê, esasên îslamê ji min re got. Piştingê thumma etemme xutbetehu çû xutba xwe temam kir heta xilas kir. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersê ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.